Babê Faris bi rêka xaringehê xizmeta pêşmergeyê diket, hem jî kelûpelêt hişk amade diket da ku li meha Remezanê de di navbera xwe û Xwedê nêzîktir lê biket. Ew li dîfşiyanê dixwe harîkariya digehînte Kurdên Êzdî bêy ferq û cudahî. Remezan e û heyva xêra ye û tu zanî vê gavê lazim e em harîkar bîn hemî gava bû va penabera ferqe nîne mabeyna me birayê me yê Êzidî birayê me yê Mesîhî û û wekî dibêjin ereb dibêjin dil lillah û wetan li cemî. Yanî her yek ser dînê xwe em birayê têkîn. Vêca me divêt em harîkariya we bikin bî şanê xwe înşallah dê mistemir bîn. Hatina Kurdên Êzdî ji pira Sihêla heta ku her qulaçeka Başûrê Kurdistanê wan qes kirbîtê êkem car hawnîştîmaniya bi hemî rêka harîkariya wan kiriye û Ji serederîkirinê û heta xalîkirina qutabxanê zarûyê xwe jî bi wan a. Û harîkariyên xelkî yê berdewam in. Ji layê Kurdên Êzdî ve jî ev harîkariye di mêjûya wa de nahêne ji bîr kirin. Sara heft eşayîr ji eşayîra hikûmeta Kurdistanê wan wan bi tirî ji hikûmetê jî re ji me re kir. Û û hikûmetê jî hikûmetê jî Hewl beret gehişt. Bes vêca hinek jê hinek jê di carit gehişt nêtê û hinek jê ne hineka mewadê xwe difirot û hineka jê nedayê tê. Misilman û xwecihên Başûrê Kurdistanê ya jêhatî digel awereyan kiriye, ji layê ayînê Îslamê ve jî piştevanî û harîkarî kirin bû destkult û hejar û derbedera Li pileya êkê têt. Rolê mamosteyên ayînî jî bo handana xelkî li ser cudahî nekirin li dabeşkirina harîkariya de rolek giring bûye, bi taybetî piştî hatina rêjeka zor bo parêzgeha Duhokê. Bila Êzîdiya bitin yan gel Krîstiyana bitin yan gel her diyaneteka dî bitin xeyrî Îslamê. Dînê me Îslamê dînekî berfireh e. Dînê Îslamê dînê rehm û dilovanî ye. Îslama hatî Ji bo hindê meîşetî û viyan û selamê di navbeyna hemî etyafêt mujtemî peyda biket. Îslam berê xwe nadetê ev e filan diyanete bê tu qenciyê nekey, gel nekey, harîkarî gel nekey. Belkî îslametiyê de wacib dibînîn harîkariya her însanekî û her diyanetekê bite kirin ve. Kurdên Êzdî nabine êkem kes ku misilmana harîkariya wan kirbît, belku ew harîkarîkirin ji bo Kiristiyan û her mezhebeka dîtir jî bi rolê xwe dibînin. Bi taybetî ew xêzan û sermayedar û bazirganêt ku dişên berdewam destê harîkariyê ji bo awereyan dirêj bikin. Ji sêyê meha heşta sala derbasbûyî Kurdên Êzdî ku Şingal û cihê xwe hêlayî bineçarî û qesta Başûrê Kurdistanê kirî, tevaya xelkê Başûrê Kurdistanê û bi taybetî jî parêzgeha Duhok xêrata digel dikin. Lê dîsa jî ya ew dibêjin ku ji niha de çavê wan li hikûmetê û rêkxirawên navxweyî û biyanî ye. Çunkî ew ji taqeta xelkî zêdetir in. Karwan Elî Rûdaw, Xankê.